Rojnamevan Dijwar Kobanî wê ji nava bajar li gel me be. Kekê Dijwar dem baş. Tu bi xêr hatî Rûdawê. Niha rewş li nava bajarê Kobanî çawa ye di aliyê mirovî de bi taybetî? Dem baş bi we jî û bi hemî temaşevanan. Em destpêkê spas dikin ji bo qenata we ku wisa rewşa gel dişopînin ji hemû derê li Reqayê heta nîvê derê rastî spasiyê kêm dikin. Ev ê rewşê ku hûn hemî agahiyê milet re parve dikin. Rastî jî em destpêkê xwazim vê bêjim yanî bal bikişin ser duhû hatina me yanî ew ê Kobanî çêbû em deme dorpêçekê hepsê de bûn. Rewşekî pir rastî em dikarin vê hestê xwe yanî wisa me dîtin rastîkî rewşekî pir hestekî cuda bû. Ji ber pêşwazîkirina miletê Kobanî li şervanên YPG, YPJ rastî jî me me germahekî pir dît. Milet hemû hate pêşiya me, tiliyê wan jorê bûn, hêstirên dayika rastî jî rewşekî pir cuda bû ji bo min rastî em dît. Niha em li Kobanî hindekî li bajarê Kobanî hindek pirsgirêkê wê hene rastî jî. Belê. Ê dijwar çi pirsgirêk hene zêdetir? Pirsgirêk yek niha elektrîk nîne. Elektrîk li bajarê Kobanî di binî de qut e. Yanî bi carekê de bi roja ye elektrîk nîne yan diçe û tê? Na elektrîk nîne, qut e yanî carekê de tune. Belê, çend roj in tune? Erê. Ev ve bû teqrîben ve şerê ku dest pê kiriye du roj bû sê roj bûn yanî ente elektrîk tune û heman demê pirsgirêka înternetê jî nîne milet nikare tewasul bike ber ku hinek gundên Kobanê hene ku nêzî xetên cebhê ne ên şer in. Ji bo jî tewasil tune ku agahiyên xwe parve bikin rewşek wisa ye. Heman demê pirsgirêkê nan heye, qutbûnek heye, ar tune. Ev ev rewşa alî din jî aliyê xeste aliyê xestê yan jî aliyê tenduristî jî îlac pir kêm in. Eger ku ev rewşa ya rastî jî ku dewam bike ê bi xwe re ezmakî ne baş bîne wê rewşekî cuda bi xwe re dixîne ortê. Yanî bangê milet ew e, dibêjin gerek hendek xwedî li derbikevin milezemetê alimî, gereke xwedî li Kobanî derbikevin. Kobanî ku ku rastî jî şerekî pir dijwar 2014 li hemberî DAIŞ'ê dan meşandin, yanî miletê Kobanî heq nake vê. Gereke hinek milezemetê însanî, korîdorek gereke bê vekirin ser Kobanî. Ji ber niha îlac dermanê zarokan e, xwarinê zarokan e, xwarin giştî yanî kêm e, tune niha. Eger ev rewş bi vî rengî dewam bike wê Rojekî pir xerab û cuda bi xwe re dixîne ortê. Kekê Dijwar, rê hemû girtî ne niha yanî kes ji we nikare ji Kobanê biçe derekê û kesek ji dereke din jî nikare were Kobanê ne wisa? Kobanî tam dorpêçekî di giştî de ye. Yanî dorpêçek her aliya ve dorpêç e. Kes nikare herê cêkê, kes nikare derbasî vî milî jî bibe. Yanî her alî çar parçê yanî her alî Yani bêjin di derdora Kobanî girtiye. Nikare yek kes here nekare kesek were. Heman demê Kobanî jî dixwazin xwesteke li xwestî jî ev ketin nav gel me bi xwe pirsî. Xwesteke wan in dibêje gerek e ev rewşa hindekî her kes xwedî lê derbikeve, korîdorek bê vekirin. Ev rewşa zarok mesen zarok serma berf ketiye, sermakî pir dijwar heye. Di vê rewşê de û ne kerebe heye û ne elektrîk heye û ne înternet heye ku rewşê bizanibin. Rewşêk rastî zehmet e niha miletê Kobanê tê re derbas dibe. Belê. Dibêjin Heyva Sor dibêje heta niha pênc zarok ji serma mirine. Çawa zarok ji serma dimirin? Tiştekî ku xelk xwe li ber germ bike li Kobanî nemaye? Yanî ew rast e mesele niha piranî milet îtîmadê xwe yanî em bêjin girîngî xwe dide meselê elektrîkê yanî em bêjin hinek sobeyê biçûk ser elektrîkê pê diketin xwe bergem dikirin ya pirsgirêkî mazotê jî heye ku tu bêjî hemî milet karibe soba pêxînin ê niha ji wê zêdetir jî gelek kes gelek miletê ku hatine ê ji Iraqê koçber bîne, miletê derdorê ê ku te koçber bîne yanî ê ji mar zêde bîye him gelek kes hene bê war in bê mal in. Ez bi wê sedemê got dibê sedem hinek zarok nexweş bikevin sermaye û bigê asta wefetê. Belê, wekî din di meselê xwarin û vexwarinê de ava vexwarinê peyda dibe? Yanî av pirsgirêk e rastî jî belkî niha hindekî destpêkê wê ne yanî av ji ber ku ew jî mesela girêdayî elektrîkê ye eger elektrîk nebe av peyda nabe. Pirsgirêk di vir de ye. Eger niha îro li eger elektrîka vir jî seda bendava Tişrînê dihat. Ya ew jî niha elektrîk binî de qut e. Yanî tu bêjî wele saetekê ya jî nîv saetekê were milet pê kar bê debara xwe bigire, hinek avê xwe tedbîrê xwe bigire ew jî nîne. Ji ber binî de kerebe nîne û av jî bi rêka kerebê yanî peyda dibe tê. Ji bo vê zehmetî avê jî gelek in li derê. Kek Dijwar em dibînin firneyek tenê weke ku îş dike. Xelk hemî li ber wê firnê ketine sirayê ji bo nan bikirin. Firnê dinê nikarin îş bikin yan kar nakin? Yanî zehmetî heye ard nemaye yanî milet êjmar mezin e me got yanî milet ji derdor re jî hatiye ketiye bajarê Kobanî tenê firnek maye ew jî tê karanîn ardê wê kêm e ji bo vî jî zehmetiyek wî milî ve heye êjmar zêde bûye milet pir e û derdorê koridor vekirî nîne her der girtiye û milet tenê îtimadê xwe daye ser va çend va firnana va firnê ji bo vî jî bûye pirsgirêke ev ya ku derdora firnê ewqas milet kom bûye. Belê, gelek kes ji derve hatine, çend kes hatine gelo hejmar diyar e? Yanî em wek êjmar tam bilgî dest me de nîne lê em miletê Reqayê piranî yanî milet Kurdê ku li wir derê de ma piranî ji bajarê Kobanê bûn. Yanî ez gelek gundan gelek kesan nas dikim ku hemî berê xwe dabûn bajarê Kobanê bi cî bîne. Yanî êjmareke zêde jî miletê Kobanê li Reqayê hebû. Heman demê ne tenê Reqayê gundên cebheyê derdorê ku xetên temasê dibêjin di navbera Şervanan û çeta da ew kesan ji bo derê gundê xwe yanî paşta kişene hatine xwe dicene cihekî ewle. Gelekî spas birêz Dijwar Kobanî rojnamevan tu her ji wî bajarê Rojavayê Kurdistanê li gel me bûyî zor zor spas.